Artêşa Îsraîlî êrîşên mezin li ser bi sedan armancên Îranê ragihand. Nexşeya hedefan hat weşandin. Artêşa Îsraîlê ragihand ku hêzên esmanî vî welatî di heyama 20 û 4 saetên derbasbûyî de zincîre êrîşên esmanî û bombardimanên mezin li dijî sedan armanc li deverên curbicur en Îranê pêk anîne. Li gor nexşeya ku ji aliyê Artêşa Îsraîlê ve hatiye belavkirin. Ew êrîş bi armanca tekbirîna binesaziya leşkerî û atomî, bêbandorkirina fermandeyên leşkerî û zanyarên navokî hatine encamdan û li gor berpirsên Îsraîlî, piştî şerê Îran û Iraqê di sala 1998 de. Ew êrîşa herî mezin e bo ser Îranê.